Em bi navê Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye û bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî xêrhatina cenabê hewa dikin û ser sera û ser çava hatîn. Ez zilbîna hewa ser mezarê wî pakrewanî Ev pekrewanê ku rihê xwe kirî qurban ji bo ax û av û kesên li Kurdistanê. Şehîd Welat ev heft sal ser şehîdbîna wî re derbas bûye û çiqas sal em li vê dirê hazir dibin û amade dibin ji ber bîranîna şahiya şehîdbîna wî û wefadariya wî. Şehîd Welat bû ji wek kurekî Kurd ji binemaleka welatparêz û ji kurdperwer de hat perwerdekirin û li ser vê rêbazê û li ser vê axê Kervî neşkest welatparêziyê de heta rihê xwe jî kir goyî û qurbana vê axê. Em bi navê hewa spasiya vê malbatê dikin. Ev malbata welatparêz, ev dayikên û bavên şehîda yên li vada amede yê li vir amede bîn. Û em soz û peyman didin van şehîdan, şehîdên Kurdistanê. Ku em li ser.